Hûn amade ne? Amade. Pirsa me ya duyemîn çi dibêje? Dibêje gora alimê Kurd Ebdulzemanê Kurdî li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Ebdulzemanê Kurdî li kîjan bajarî ye? Gelo li Amed e yan jî li Mûşê ye yan jî li Zaxo ye yan jî li Tatwanê ye? Tîma Şehîd Karker. Ebdulzemanê Kurdî Alimê Kurd Ebdulzemanê Kurdî gora wî li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Mûş. Bî. Gon bê tesbît û nima karin jê vegerin. A bî. Tesbît. Em li tesbît bikin. Tesbît. Vebjeka be ji ware tesbît bikin dibêje Ebdulzemanê Kurdî dibêjin gora wî li Mûşê ye. Gelo bersiva Ferhan û Ela rast e yan şaş e? Lê bersiva wa bersiva. Hûn dixwazin bersiva rast nas bikin? Bersiva rast ji warê bîne ser ekranê ew jî li Tatwanê ye. Li Tatwanê ye ew jî alimekî îslamî yê Kurd bû. Bi xwe ew li Tatwanê ye yan jî li parêzgeha Betlîsê ye. Ev navaya lê kirin Ebdulzemanê Kurdî ji ber ku bo zekaa wî ya zêde insanekî gelekî zekî bû, alimekî Kurd bû, gora wî jî li Tatwanê ye.